Argêş Aram Ardal sê biran e bi dengê xwe yê xweş di nav hevalên xwe de li dibistanê û navenda Aram Dîkran ya çandê têne naskirin. Lê ji bo ew bibin hunermend û komeke bi navê Sê Bira ava bikin, her sê jî bi hev re xwe fêrî lêxistina amûrên mozîkê dikin. Çîçekê çîçekê nazdarê çîçekê nesîbê me nebû. Were dilim derman ke ji te hez dikim tu bizanî. Ev sê sal in ez çand hunerê de em û birayê xwe û em jî dixwazin ku meselen em bine komeka sê bira û em bine hunermend û meselen her yekê ji me amûrekê ji me re bidê. Yanî ez meselen tembûrê bidim ew êdî gîtarê bidê êdî erbanê bidê û niha jî em derkevine şahiya. Em zarok in, em kurd in, çarenûsek nabendî. Ev zarok bi piştgiriya malbata xwe bi xwendina xwe ve girêdayî ne û ji bo berhemendiya wan winda nebe dayika wan hewl dide bi hemî derfetên heyî wan bi ser bixe. Ji ber ku di zemanên wan de wan jî distrand lê navendên perwerdekirinê wekî van rojan nebûn. Ji loma hêviya wê ew e ku di pêşerojê de zarokên xwe bibîne hunermendên bi nav û deng. Ji xwe ji biçûkayî dest strana kirin. Me dihesandin carna me distrand. Amna wa berî niha li tembûrê didan û li ber xwe de jî distrandin. Me dibistana gelekî alîkarî bi me re kir, dibistanê wa yê gund. Musaede û alîkarî bi wa re kirin heta derbasî em bajar bûn. Piştî em hatine bajar me tevlî çandê kirin. Derfet nayê carî lê bikin hewarî ji bo nakokiyên we em zarok dê bin qurban. Fêrbûna zarokan di temenên wan yên piçûk de derfeta wan meztir dike ku zû perwerde bibin. Taybet di lêxistina amûrên mozîkê de. Her wiha dengê wan yê xwezayî û xweş bikeve di nav şêwazên stranbêjiyê de yên akademî, li gor bingehek dirist û rast. Ez niha bêhtir ez strana dibêjim. Ez dixwazim fêrî tembûrê jî bibim, malbata min jî dixwaze û ez li navenda çandê jî ez xwe perwerde dikim. Cem mamosta Ela jî xwe perwerde dikim, hem jî dayika min jî min perwerde dike. Aram û Argêş û Ardal niha di nav koma Serhed ya herêma Girkêlegê de cihê xwe girtine û di gelek helkeftinan de li ser dikê pêşbirî milet strandine û ev yek jî dibe mînak ji zarokan re ku berhemendiyên wan werin bikaranîn û bikevin xizmeta çand û civakê de û pêşorojeke bironî li benda wan be. Jîro Mîtanî, Dengê Emerîka, Rimêlan. Em zarok.